Ji hêjayê Heso Hurmê, Serokê Dezgeha Êzidiyan ya Navdewletî ji bo rûbirûbûna cînosaydê ji Hollandayê dipirsim. Hêjayê Heso tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Carê boçî hikûmeta Iraqê her heyam heyam dê bî sîh rofatên Êzidiya vegerînîtin. Manê halê hazir digel dabîtin rofatên zêdetirî 500 Êzidiyan li Bexdayê ne bo têsta DNA. Boçî hemiyê nakete êk qonax û vegerînîtin. Boçî her du roja dê taziyê dîsa vegerînîte ve nav mala Êzidiyan. Sebeb çi ye? Destpêkê silav rêz dîtina min jî ku lobiyê servî lobiyê Kurdistanî em dikarin bêjin lobiyê serkêzê Êzdiye lobiyê Êzdiyan li Bexdayê ne bi wê hêzê ye ku hikûmeta Iraqê tê quwettir ket ku êdî servî kêzî bi tir kar kin zûtir kar kin. Helbet berî demek ez bi xwe li Bexdayê bûm min ev pisyare ji mudîrê meqabir cemaîya wan kir. Û roja ewil jî ew meqbera hatiye vekirin li Koç û ez ji Ewropa hatibûme dawet kirin lê hazir bûm. Dîsa me ev yanî nîqaş ser vê mewzûê kir. Gotî ev prose dirêj e û kar ne wisa bi senahî ye û îmkaniyatê di Iraqê bi xwe jî zeîf in di vî warî de bo muxtebera me wisa bi quwet nîne yanî gelek hêcet û ew tînan. Lê ev hemû wê nagehînin ku ku kar bi zûtir bête kirin. Ew 500 rûfatê li Bexdayê xûna xelkê ew û fehsa DNA hatiye wergirtin lê tenê muqarebe kirin yan muqarena wan bête kirin ku zûtir ew hestiyê di xelkê teslîmî wan kin û bin Baş. bin ax kin. Rexê dî ez karim tiştekî dî jî bêjim yanî ew gorê bi komel hemû êt hatîne vekirin êt yanî gorên komel êt êt Koço bizzat hemû her hevdeyê hatine vekirin. 93 gor totalê wan e. 68 hatine vekirin, 25 ê dimayîn. Lê bi kêmasî me got ew ê di koço wan teslîm bikin, yanî ew hevde hatine vekirin, 296 hatine rufat hatine teslîm kirin, 500 bitir jî ê dimayîn li Bexdayê. Em viya bitir kar ser bête kirin. Ku zûtir gihte wan. Tiştê ji hemû Baş e hêja ye Heso. Belê. Mesela karên tîma UNITAD ya ser bi Netewên Yekbûyî li Iraqê dumahîk hatin, kî dê erkê vekirina goran, vedîtina goran li Iraqê bi stoyê xwe vegirîtin? Aya hikûmeta Iraqê hîç şûngirek, alternatîfek ji bo vê tîmê danaye? Zaten di qanûnê de vekirina gorên komal û paristina wan erkekî niştîmanî ye. Ew cihê derve tenê bo herîkariyê ne. UNITAD belge kom kirin lê ew bi tir têkildariyê li gel rêkxirawa IOM dikin ji bo bo vî karî. Û ew jî karekî gelekî betê çi dikin. UNITAD nema lê ew belgê hatine komkirin Karî ta ew bû ku belga kom ket û tehqîqê te de teheqiqê te de biket ku rastiya wan çend e û bide te Ê baş e niha ne belge dihêne komkirin ne jî tehqîq ya berdewam e. Pirsiyar ev e yanî. Erê rast bêjî ez jî ji xwe belgê hatine kom kirin bi rastî têra hemdê hene mehkemek bête vekirin. Tiştê ez tiştekî dê ez dixwazim bêjim ku belkî nizam di ragihandinê de gelek behs nehate kirin. Ew projektê avakirina gundê Koçoyê Nimûziciyê nû ku pêncî heyva September 2025 24 ê hatibû ragihandin li ser yanî li erdê Şingal bête avakirin sed û ez bawer dikim 34 mal bên avakirin bo xelkê Koço. Ew projekt jî Iraqê got em dê piştevan bîn lê mixabin ew projekt têk çû bo zanîn yanî tiştê Bo çi têk çû? Ez zanim çungu Fînansî yanî paredanana wî kom yanî wî wî gojmê parey ne Iraqê dê dava. 5 milyon dolar bûn Amerîkiya got bû em dê deyn USAID piştî Trump hatiye ser hukmî ew harîkarî hemû kom kirin dîtina min ew projekta jî kefta nav de diviya niho nûnerê mal Bexdayê kar bikin ser wî çendê ku hikûmeta Iraqê bi kêmasî Ema ew rêkxirawa Nadiya Murad Hinard gotî li ser erkê wê dê ev gundehê te avakirin. Çi mesele bû mesela? Bi hevkarî wext wextê de jî Ê baş e nexwe çima nayê te kirin mesela? Sebeb çi ye Amerîka wî pareyî nadet? Amerîka ne bes bo wî, Amerîka hemû harîkariyên xwe êt USAID hemû harîkariyên xwe êt rêkxirawa stop kirin, projektên xwe sekinandin. Bo Iraqê bo çend dewletê dî jî bi taybet jî li Iraqê ji ber wê çendê jî ew projek nayete lê nayete bi cînan rê Amerîka de rê wê nagihînit ku Iraq karekî cidî ser wê çendê neket. Min van rojê di pêşê de min guhê xwe de ragihandinê çend birader sê heşt heta. Van rojê derkeftî gelek birader behsê hindî dikin tedwîl dê çawa hête kirin, mehkeme ke bête çêkirin. Tenê min divête ez yek tiştekê bêjim, şaşiyeke ragihand keftê dibêj çima mehkemeke xas nayête çêkirin, mehkemeke taybet. Ma hikûmeta Iraqê hikûmeta Iraqê nikare vê çêkin çunku destûr mada 95 ji destûrê Iraqê rê nade mehkemeyê taybet bêne çêkirin lê dikarin mehkemeke taybetmend bête çêkirin hevkarî li gel UNê ew aliyetê duwelî wê heyne ke wext hebit mirov dikare dirêjî jî behs biket gelek ne bi zehmet e jî bi rastî jî meselen bo Neynewa sehil Neynewa û bo Şingalê UNê jî me ev gelek cayê ev terha kirî. Heke hikûmeta Iraqê bi tenê harîkar bit mesela siyada wetenî gelek cayê têxine ber best rê dikin bêjin bêjin yanî siyada me wetenî dê têk çit ew bi xwe ne rast e. Heke bihêlin Baş e pêştir Iraqê rêgirî kir li damezrandina vê dadgeha taybetmend li Herêma Kurdistanê jî. Û nûke li Iraqê jî amade nînin dadgeheke bi vî rengî bi hevkariya navdewletî dabimezrînin. Iraq çi dixwazîtin? Boçî dîvdaçûna tawanbarên komelkujiya Êzidiyan naket? Boçî xelkê qerebû naket? Boçî navçeyên wêranbûyên Êzidî ava naket? Boçî Şingalê bi dehan grûpên çekdarên tey dernayexît? Xwe eger mehkemek îqrara yanî vî kesî neket, Niha ew 23 saziyên navnetewî û 13 dewleta jî qirara kirî. Bes lazim gereke mehkemek bête çêkirin. Iraq xwe ne bawer im hîç pêngavekê pavêjit ji bo ku tewîs yan cebr el xewatir yan xelk bizorine ser cê xwe zimnê îtarê îbade cemaiye. Bi rastî jî Iraq bo zanîna wan me stratejiyeke niştîmanî bo nehêlana cînosaydê li Bexdayê ragihand, Kurdistanê qebûl kir, Bexdayê qebûl nekir. Peyva cînosayd di qezaya Iraqê de nîne. Peyva cînosayd bi wan ne gelek e, nayê daqûrandin. Ew çi bi kar tînin? Ew heta ev xelkê hatiye girtin jî, ev tawanbarên DAIŞ bi mada çarî îrhabê wek terorîst li qelem den. Ne wekû cerîmeke navnetewî daneyên û xelk Wek cîno ku cînosayd çêkirî yan ya dijî mirovatiyê çêkirî. Baş e. Wisa nayê teqebûlkirin. Li ber wê kê jî ez ne ney geşbînim ku bi vî şiklî nav hikûmete û ne hikûmeteke bê jî û çendîn salê dî jî ku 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 tiştek bê tekin ew em dixwazin. Li ber wê kê jî em daxwazê ji hikûmeta xwe dikin ya Herêma Kurdistanê bi tirs meselê tedwîlê ser heger zexteke navnetewî nebit li ser astê navneteweyî Kar nête kirin lobî lobiyê bo vî karî û lobî Kurdistanî yanî tecrîbe Kurdistanî ya berî niho ya Enfala û ya Helebçe û ya dî tecrîbeke ne serkeftî bû. Me çi feyde kir yanî xelkê qurbaniyên Enfala wan çi feyde kir ji vê ji vê proseya heta nû hatiye heta heta hatiye meşandin. Bila ew tecrîbe dubare nebit. Bila zextek lobiyekî gelekî bi quwet li derve bête çêkirin, zext bête kirin li ser Baş e Iraqê, bo Iraq bête dirustkirina kirin. wê lobiya cenabê hewa jê behs diket ku hîn serokê Dezgeha Êzidiyan ya Navdewletî ji bo rûbirûbûna cînosaydê ne li Hollandayê. Hewa çi kiriye ku welatên zêdedir dan pêdanê, îtirafê, bi cînosayda Êzidiya bikin û beramber zextê dirust bikin li ser Iraqê heta ku heqê Êzidiyan bidet. Navçeyên wan aramiyê lê vegerînît hewa çi kiriye? Ma li yanî ew roja em ketîne di UNê de li gel dostên xwe, li gel hevalên xwe saziya me hemû cara jî hemû rûniştê di UNê de çi li Cinêv, çi li UN, çi li Vienna, çi li New York me daxwaza kirî ku û me raportê didayîn, me şeraketê li gel dewleta çêkirîn, me di yekarî muqerrên xas yê Men'il Îbade Cemaîye muşarekê Mutemerê Dihokê Camia Dihokê me kariye muqerrê xasê mafê mirovê hiqûqê însan bîniye Kurdistanê me kariye çendîn carî dileksiyonê navnetewî bîniye Şingalê bîniye cihê cerîmê bi xwe çûyne Şingalê çûyne li Sehel Neynawaye me li kampa geriyayne. Derencam çi ye hêjayê Heso Hurmê? Derencam çi ye? Çend welat û saziyan îtîraf bi cînosayda Êzidiyan kiriye lê destkeftek ji bo Êzidiyan nehatiye cihê wê. Ev e Şingalaya wêran e bi dehan grûpên çekdar hêştayê lê. Hê jî rûfatên Êzidiyan li Bexdayê ne. Hê jî çarenivîsê 2500 kesan nediyar e. Hê jî hikûmeta Iraqê amade nîne qerebûya kesûkarên ziyandîtî û qurbaniyan biketin. Ma bila her şand were. Bila her îtîrafê bikin bi cînosaydê. Lê gava ku destkeftek nekeve destê Êzidiyan, îstîfadê wê çi ye? Her şanda bîne heta sibe bîne. Ez wekî te tênagihim. Ez bînim bizava me, hîraka me ev e. Em wek rêkxirawekê sivîl in. Me çû harîkariyên yanî em îtîmada xwe deyne ser karê xwe yanî em ne cuzekî ji hikûmetekê. Em me hind pê çêdibit. Em bêjin kerem ken em dê bo dergeha vekin. Kerem ken em dê rêk bo xweş kin li ser her du asta jî li ser astê nav mehelî wekî hikûmeta Herêma Kurdistanê û xelkê Kurdistanê û xelkê Bi taybet êzdî û dostên êzdî. Helbet hezareta me dost jî ye teyn. Kerem kin ev hemû dergeha em dikarîn vekin bi şiklekî qanûn resmî lê zêdetir em nikarîn ji vê em dikarîn em nikarîn bi tir bikin bi rastî em dikarîn rapora bideyn em dikarîn wan jî bînina ne karekî sihal e jî tu ev karê em dikin bi rastî lê ez wekî te jî tevlî te dibim ez dibêjim ez bi xwe jî ney geşbînim Lê ku di wextekî nêzîk de çareseriyeke bineritî bo bo xelkê Şingalê û bo qeziya Şingalê bête çêkirin. Belkî hindek jî mustefad in jî. Nebên ev milefe jî gelek nîqaş ser bête kirin. Heger 2017 wextê DAIŞ nemay xelkê biryara xwe dabane, îradeke siyasî li Iraqê heba, xelkê jî biryara xwe daba zivirê bane, Şingalê belkî Şingal hat biavakirin. Ew 13 welatê îtiraf jî pê kirin yanî parlamenterên du sê çar mehkemeke hatine kirin. Portugal, Swîd, li Almanya, niha li Fransa jî kar tête kirin. Bes tenê muwatinê xwe ew kirin yanî mehkeme kirin çu faydeyê nagihîne Meseleyê qurbanî yanî qerebûkirina qurbaniya yan avakirina welatê me ew bi rastî jî di heysiyatê di mehkemê de nebûyne. Mehkemê wetenî ne di wan welatan e. Ew ê li Holanda hatiye kirin tenê bo û li hindek welatê dî jî dibêjin ev mirovê digeştîne munezemeke tîrorîstî. Nabêjin cînosayd jî ya çêbû serindê tenê dijî hindê ne ku çawa wengel tîrorîsta kar kiriye li Sûriya û li Iraqê. Ji ber wê kê jî ez bawer dikim ev Prose yê dirêjxayen e lê ew nabit ku em rast e hinekê ne digeşbînin lê ew ê nabit ku mirov desta danêt viya bi tir xebat bête kirin ser hemû asta jî. Astê navxweyî li Bexdayê bi taybet û li astê derve jî piştevaniya van rêkxirawa bête kir. Meselen ew KRG Lobby Center gelek aktîf e. Niho divêt heyva deh de biçin Cinûb Afrîqiya. Min fam kir, ez zanim ya dilê hewe de gelek e, destkeft gelek kêmtir in ji ya bi serê Êzidiyan hatî ya di dilê hewe de daxwaz û armanca hewe. Hêjayê Heso Hurmê, Serokê Dezgeha Êzidiyan ya Navdewletî bo rûbirûbûna cînosaydê ji Holendayê bila Xwedê Êzidiyan biparêzîtin. Her çende Êzidiyan di di keltûrê xwe de ev gotinekî gelekê ciwan heye dibêjin bila Xwedê hemû miletên dinyayê biparêzît paşî Êzidiya biparêzît. Ez jî dibêjim bila Xwedê Êzidiyan biparêzît. Her hebin.